Piçik jî gel hev hebûn. Ev rizgarbûyên destê DAIŞ'ê ne ku pitir ji du salan di destê DAIŞ'ê de bûn. Weke ew dibêjin, rojên wan bibûne sal û salên wan bibûne çerx û diyar dikin ku bi dirindetirîn şêwe reftar digel wan ji aliyê DAIŞ'ê ve tata kirin. Her ji kirîn û firotinê bigire ta digehîte eşkencedanê û bi tenê daxwaza wan jî rizgarkirina kes û karên wa ye yên ku ta niha mayne di destê DAIŞ'ê de. Sa anîne serê me û ev du sala û şeş meha em êtîm hiştûn, bê bab û bê dak û bê xwişk û bê bira û ma axrekê tiştek li dora me nehiştin. Em êtîm hiştên. Wexta nebî jî besa te'de me kirê. Tiştek nebû, ne xwarin bû. Teamila wan li ba me gelek ya pîs bû û pêşmerge harîkariya me kir. Em rizgar kirin. Te çi daxwazî hene? Te divê çi bû te bihête kirin? Min divê pêşmerge harîkariya daka min jî bike. Nivîsîngeha rizgarkirina revandiyan jî li Duhok dibêje her aliyekê xwe li rizgarkirina van kesan bikete xudan red dikeyn û Hemû kes bi rêya vê nivîsîngehê hatine rizgar kirin. Em daxwazê dikeyn ku fişareke mezin çîş layê neteweyê ê girtî ve bikefte ser van ciya ku ev ê operasyona rizgarkirina Mûsilê radibin ku ew xeletiyê li Felûce hatine kirin, ew xeletiyê li Mûsil hatine kirin, li bajêrê Reqeya Sûriya nête kirin. Çenku wekû dezgehê di ragihandinê de ye diyar tête gotin ku operasyona rizgarkirina bajêrê Reqeşik ye nêzîk e û di dest pê ket. Heger hat û ku wê operasyonê dest pê kir û ew sînaryoya li Felûca û li Mûsil hatiye ew kirin li Reqe jî bête bikar înan, mesîrê kes û karê me dê ney diyar bit. Heşt kesên dî yên êzdî ji destê DAIŞ'ê hatine rizgar kirin ku ji wanan pênc afret bûn û sê jî zarok bûn. Bi vê yekê jî hejmara kesên tana hatine rizgar kirin gehişte 2936 kesan. Yên ku mayne di destê DAIŞ'ê de jî Nêzî 3400 kesên êzdî ne. Destpêk û dûmahîk daxwaziyên van kesên rizgarbûyî jî rizgarkirina kes û karên wa ye di nava destê DAIŞ'ê de. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.